Loristan eger ku tu dengê me dibihîsî me xwest em wê yekê nas bikin. Ew şandeya dualî ku derbasî bendava Tişrînê bûye herî zêde çi gotûbêj kirine, fokusa wan li ser çi bûye û niha rewşa meydanî bi giştî li bendavê çi ye, gelo hîn şer û pevçûn hene yan çi zanyarî li ber destê wan hene em li gel wan e. Belê Loristan Baş e Loristan xuya ye. Belê serkeft bixorîn rastî jî derfetê înternetê li gel me pir lawaz e. Em lê gorîna xweş hemû temaşevanên ku niha li me temaşe dikin em dixwazin. Niha ez pê de dest pê bikim we bi xwe jî anî ser ziman ku îro şandeyek ji koalîsyona navnetewî her wekî din jî ji HTŞ'ê û ji fermandariya Qesedê hatin ser bendava Tişrînê. Em karin bibêjin ku tiştê ku li vê derê li ser rûyê erdê ku tiştê çêbû Ev ev şandeya ku hatibû berê berê xwe dabû ben. Baş e. Diyar e careke din dîsa peywendî hate birîn. Gelek mixabin her em hewl didin xwe bigihînin rojnamevan Loristan Derwîş lê peywendî tê û diçe bêguman gelek zanyariyên girîng jî li ber destê Loristan Derwîş hene ji ber ku weke me gotiye ew bi xwe li bendavê ye rewşê ji nêzîk ve dişopîne temaşevanên jin. Belê belê. Baş e Loristan kerem bike berdewam bike. Belê, bi rastî jî enternet gelekî lawaz e, ji ber wê nam yanî em lêborîna xwe dixwazin. Niha ev şandeya ku berê xwe da bendavê tûrek avêtin, berê xwe dan cebheyê her wekî din jî li bendavê yanî bi tûrekê bi erebeyan avêtin. Ev şandeya ku berê xwe dabû bendavê hîç li bendavê nesekinî tevî ku ewqas xerabiyên ku li vir hatine çêkirin, ewqasî ku balafirên şer yên dewleta Tirk ya dagirker û her wekî din jî keşfê ku li vê derê xistibûn ew qas berxwedaniya ku li vê derê hat jiyankirin. Ev şandeya ku îro berê xwe da vê bendavê tenê tûrek bi erebeyan avêtin û ji bendavê vegeriyan. Yanî li nava gel nesekinîn û tiştê ku ez karim vê jî bibêjim li ser medyaya dijîtal hin agahî hatin parvekirin ku ji daxuyanî wê werin dayîn an ku hin tişt hene hevkirin hene. Her wekî din jî yanî tiştên ku li ser medyaya dîjîtal niha tê nîqaşkirin tiştekî bi vî rengî em karin bibêjin ku heya niha tiştekî bi vî rengî nehatiye. Ti lihevkirin tune ye ji ber ku tenê şande hatin vê derê û yanî civîna ku di navbera ango ev şandeya hat vê derê li bendavê bi xwe esasen nesekinî tenê tûrek bi erebeyan avêt û derketin ji vê derê û yanî ji bo wan em bêjin Tiştê ku li ser medyaya dijîtal tê gotin jî tiştekî bi vî rengî heya vê kêliyê jî tune ye, ti lihevkirin tune ye, ti hevpeyman nehatiye yanî nehatiye nivîsandin û tiştekî bi vî rengî jî tune ye. Em karin vê bibêjin. Berxwedaniya gel ya li ser bendavê bi hemû hêza xwe berdewam dike. Gelê kantona Hesekê niha beriya kêliyan gihan bendavê ji nobeda yanî nobet ji xelkên kantona Qamişlo dewr girtin. Û nobedarî ji aliyê yanî bi pêşengiya dayik û ciwanan bi hemû hêza xwe berdewam dike. Wekî ku çawa ji destpêkê heya niha bi govenda ku li hemû dinyayê hat belavkirin ev berxwedanî pê hat pênasekirin, ev berxwedanî heya vê kêliyê jî bi vî awayî berdewam dike. Tiştê ku ez karibim ji we rakînim ev in. Belê Loristan baş e em jî gelekî spas dikin ji ber pirsgirêka peywendiyê ku li gel we heye em jî naxwazin zêde li gel we Dirêj bikin lê we zanyariyên gelek girîng ji me re ragihand. Gelek spas bû rojnamevan Loristan Derwîş bendava Tişrînê li gel me bû.